Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tamaşavanên aziz, di bernamek Siyera Nebî yek nû em li pêşverî we ne. İro di bername xwe de înşaallah em ê behsa hedîse û bûyerê di sala hicretê çaremîn, sala hicretê pêncemîn got li Medînê bi kar hatine em ê behsa wan bikin. Di van sala de nexwasim em ê behsa herba Xendaqê bikin. Çünkü ji hedîse û bûyerê sala hicretê pêncemîn ya herî girîng herba Xendaqê heftê borî di sohbeta xwe de me behsa muqeddîma herba Xendaqê kiribû. Bes ji ber got demê me qediya bû, sohbeta me nîvco mabû. Îro înşaallah em ê ji gumanî sohbeta xwe em ê berdewam bikin. Beriya em derbasî sohbeta xwe bibin, ez dixwazim yani heftê borî ciyê got em lê mabûn bi kurtahî ez di bîra we dibînim boy got mefhûmê sohbetê bê fêmkirin bê naskirin. Temaşevanên hêja hefta borî me behsa amadekariya orduya şirkê ya Ebu Süfyanî got derdora xwe hês û quwetê Erebayî got civan dibûn serhev. Me behsa amadekariya orduya şirkê kiribû. Me gotibû Ebu Süfyanê kurê Harb û Huyeyê kurê Ehtab got serokê Yahudiya bû, serokê Yahudiyê nadir bû. Bi teşvîq û xebata her da artêşek teqrîba 10,000 12,000 hatibû serhev. Ev artêş bi armanca got êrişî bajarê Medînê bike. Bajarê Medînê bi carekê wêran û xira bike. Ehlê îmanê jî tune bike yani ji binî de wan biqelînin, reha wan biqelîne. Ev artêş bi teşvîqa müşrika û Yahudiya hatibû serhev. Artêşa şirkê beriya got ji bajarê Mekkê birêk heve serbazê müşrika Ebu Süfyanê kurê Harb nameyekê ji Resulê Xwedâ re dişîne. Di vê nameyê de ev nameya got şandibû, di vê nameyê de Ebu Süfyanê kurê Harb wiha dibêje. Ev name bi rastî nameyek yani mektubek tehdîdê bû, mektubek çavtirsandinê bû. Ebu Süfyanê kurê Harb di vê mektuba xwe de ji Resulê Xwedâ re wiha dibêje. Ya Muhammed te gelek xort û ciwanên me kuştin. Te zarokê me yetîm, pîrekê me jimbî hiştin. Ji her aliyî de tu ji bo gelê Ereb bi xusûsî jî tu ji bo qebîla Qureyşiya tu ji bo xelqê Mekkê musîbetek herî girîng e. Gelê Ereb ji bo reha te û hevalê te biqelînin ji binî de we tu nebikin. Niha hemû kom bûne civiyane bi armanca got we ji binî de tu nebike. Ya Muhammed heger tu ji bo got tu vê êrîşa me bertaraf bik ya jî ji bo got tu vê êrîşa got me amadekariya xwe kiriye em êrîşî Medînê bikin ji bo tu vê êrîşê bisekinîne şertekî me bi te re heye. Ew jî heger tu nêviyê mûsima bajarê Medînê bide me belkî em te efû bikin û belkî em vê êrîşa xwe yî bi bal Medînê ve bisekinînin. Heger tu wiha nekê baş bizan bi em ê bajarê te Medînê ji binî di wêran û talan bikin. Te û hevalê te jî tu nebikin cezayê herî girîng çi be em ê wî cezayî we ceza bikin.
جبو آلیکاریا لات و عزا گلی عرب تف کم بونه جویانه بهیویا گو ام دتونه بگن سوز و اهدانه گو پشتا خواه نادنما دوی واریده حتی گو ام راحت و حوالت بقلینن گلی عرب سوز و پیمانا گودانما جبوی سوز و پیمانه و ناگرن دوام دکه ناوروکا مکتوبا ابو سفیان وها بردوام دکه ده ناوروکا مکتوبه ده بیجی یا محمد بکرداهی از خوازم شتر ونا ببیجم یا محمد قبیله قریشیا شر و بلنگ خواه عگیت خواه مرخاص خواه تاو کم کرنه ده بسرته ده جبو بمشن کم کرنه والله جبر لنگ هسپیوان چروسکی آگر دجنن ایدی کسک نکاره وان جوه سفره بروش وگرینه تماشاوان نهجا وکی وجی حسکر مکتوب ده مکتوبه ده چافتر ساندنک هری گرین کهی تهدیدنی دجوار هنه ده مکتوبه ده ابو سفیان چاتی بردویوی تخسیر نکریه گود ناوروکا مکتوبه ده بیجی ev mektup evname de taberi û ibn Cerir de derbas bi navarokayê wiha derbas bi lêbelê beriya xendaqê di hinek pirtûkê de di hinek pirtûkê dîrokî yanî di eserê tarîxî de yê behsa gazve û seriyê Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem dike namenî hin cudatir bi vî şeklî دوان دجی درباس به کرتاهی سوازم veya benim zaman berya xandaqi name bi rengi çiş tarafi Ebu Süfyan'dı çiş tarafi Hüyeye Kore Ahtab ko Saroki Yahudi abu name bi rengi gelek Resulü Xweda ra çune ev name çaftır sandın el gorwan neviye zafer bulgor yuan belki ev name و چاوی رسول خدا بترساندا و رسول خدا بلکی به حرب تسلیم ببال گور نریناوان بلکی به ارمانجی اف نامه شاندن باجار مدینه بشتی گو اف نامه دیچه باجار مدینه دست رسول خدا صلی الله علیه و سلم رسول خدا جی نامه ابو سفیان و یا گو یهودیا جرد شو بشتی گو خان به اصحاب خوشیوری و برسوا و نامه ابو سفیان به نامه که دا ده نامه خدا رسول خدا وها برسو دا ابو سفیان بناو خدای رحمان و رحیم ای ابو سفیان نامه اهل کفر و نفاق یان اهل کفر و شقاق گهشت من Armanca ve min baş fehm kir ey Ebu Süfyan. Son duxum bu Rabbi go nefsa min di destê kudreta wî de ye go min bi pêxembertî bi qasitî ji insana re şandiye bersiva min ji boî te û hevalê te ev e go ehlê kufr û şirkê heger bi armanca êrişî bajarê me bikin derkevin seferi ez jî dibêjim eshabê min mêrxas û egîtê İslamê şûrê xwe sûrandine li hêviya wan sekinîne ey Ebu Süfyan hûn bi şûn da bizîvirin ji we re bixêrtirê yanî hûn ji vê armanca xwe de bibhirin ji we re hîn bixêrtirê wey hesret û muxabin ji we re be به حباندنا پود و سنما هون تشتکی صافی نکن یعنی شو مشرک پود پرست بون رسول خدا جید نامه خدا دبیجه یعنی هی شواقی نهاتی سره و به حباندنا وان پود و سنما حتی ایلو چاوا و تشتک صافی نکر بو جنها و بشون دجی هون تشتکی صافی نکن
از مزگینه dedim ve bişura de laşe ve birim bibin u duvalate ve de hune veran u sarnukhum bibin ez ve mizgine dedim ve selam li ser avane go tabi'i hidayet buna Resul-i Hada sallallahu aleyhi ve sellem bersiva Ebu Süfyan binameye guha dedi u ev name dersi Ebu Süfyan bersiva Resul-i Hada'yı go dabuye pişti go dukhine براستی جی لگور روایتا دبیجه ترس کتا دلیوی خوف کتا دلیوی جاره کدن آماده کاریا خواه دبر چاوه خواه دا درباس کرد چونکی تخست با ارتشا که هری خورد ایریشی مدینه بکه تماشاوانن هجا طبیعت اهل کفر و شرکیه چاقا گو میدان محاربه دا مغلوب دبن دست به تهدید آدکن دست به چافتر ساندن آدکن درجیا تاریخ ده چی دما گو بدعوتوان دین خدا را حرب و مجادله کرنه و صحی ده دهوله ده مغلوب بونه اف چافتر ساندن یه بوی رنگی چی بنامه یا چی راستا چی به شکلنی جوداتر اف چافتر ساندن و تهدید خواه لپیشبری اهل ایمانه دوماندنه حتی روژامجی اف چافتر ساندنه وان اف تهدید وان بردوام دکن یعنی ده صحا عسکری ده مغلوبیت آخوا یا صحا عسکری خواستنه دریا چافتر ساندن و تهدید آده بدومینن و اهل ایمانه جه آرمانج و هدف وان وگرینن لبله دعوتوان اسلامی درجیا تاریخی ده جوان تهدیدا چاویوان قد نترسیایی و ناترسی بلکی بالعکس پشتی وان تهدیدا بلکی هیبتر لدعو و دوزا خواه گور بونه بلکی هیبتر عزم و قرار وان حاتی سوراندن و دور یده سنگا خواه جی تهدید دجمن را وکرنه و تهدید دجمن او جه هدف وان آرمان جوان نزیوران دیه بدو نخصیه تماشاوانین هجا پشتی نامه رسول خدا بوی آماده کاریا ارتشا شرکه یا و ایریشی مدینه بکرا رسول خدا جی به اصحاب خوش شوری جدیتا مرسله هی بهتر ناسکر چونکی ایدی اجدردوره جی دبهیسکو ابو سفیان کره حرب و یهودی خیبر ارتشا که آماده دکن و ایریشی باجار مدینه بکن جبر وی که پیغمبر علیه الصلاة والسلام جی به اصحاب خواه شوری گو جبو پاراستنا مدینه که ام چی بکن عادت وی بو و استشاره شور گل کی قیمت دای رسول خدا چونکی شور دناف ما کردا ده ببیجه که دائم بحثاویتی کرن دبیجن شور سنته لی مخابن شور نه سنته شور فرزه چونکی بناوی شورا که صورته کی قرآن پیروز جی هی رسول خدا صلی الله علیه و سلم جی دائم به اصحاب خواه دگلک مجارا ده شوری خدا عز و جل چاغا پسنه اهل ایمان دیدت قرآن پیروز ده دبیجه اوانان ایگو کاریوان بشورن یعنی ده همو کاری خود گو استشاره دکن جبو ده کاری خود اصابت بکن جبو ده کاری خود تشتی گو خستن هدف آخوا یه هری باش دوی کاری ده بکن دبیجه کاریوانا بشورن چاقا گو وی بخوازن دست بکارکی بکن پیغمبر اسلامی جی جبوی و آماده کاریا اهل کفر و شرک و شقاقی به اصحاب خواه شوری گو که ام چی بکن بریا قرارا گو جی مجلس آوی در که ام بین زمان اون حزدکن امی آماده کاریا ارتشا شرکه یا جی آماده کاریا اهل کفر و شرکه به چی بو امی وی بین زمان ارتشا شرکه
ji qebîlê Ereba gojwan ra digotin Ahabîş û êbwan ve girêdayî go qebîle û eşrê biçûk bûn nexasim hê pirtir yê derdora Mekê bi Qureyşiya ve girêdayî bû. Li gor rîwayeta dibêje 4000 çekdar kom bûn. Vana Qureyşî û pêgirtiyê Qureyşiya bû. Rîwayetî cuda di vî warî de hene dibêje 6000 leşker civiyan yani dibin himyeta Qureyşiya de Qureyşiya pêşîvantiya vî 6000 leşkerî dikir. Rîwayetek 4 yek 6 derbas be. Zarê Süleym Süfyan dibin komandariya Süfyan bin Abdüşems de 700 çekdar dibe hatin amade kirin. Ji qebîla Benî Esed dibin komandariya Uyeyn bin Hisn go serokê vê qebîleyê jî li gor rîwayeta dibêje 1000 çekdar hatine amade kirin. Ji qebîla Eşca ew jî qebîla Ereba ye nêzî Mekê ye dibe dibin komandariya Mes'ud bin Ruheyl 400 çekdar hatine amade kirin. Ji qebîla Murre dibin komandariya Haris bin Avf dibêje 400 çekdar hatine amade kirin. Di rîwayetek de behsa pensidî dikin. Avana bi tevatî yani yego dibin komandariya Qureyşiya de kom bûne civiyane bi tevatî temaşavanên hêja 10,000 leşkerin. Li gor hinek rîwayet dibêjin leşkerê got meşiyane yê artêşa şîrkê got meşiyane ser Xendeqê bi teybetî di rîwayeta de 10 derbas be. Bes rîwayetî cudatir hene dibêjin artêşa şîrkê ya got meşiyaye ser Xendeqê ya got meşiyaye ser Medînê 12,000 kesin. Heta yê zêdetir jî dibêjin. Yani behsa 13 jî tê kirin di hinek rîwayeta de di hinek pirtûkê dîrokî de derbas bin. Lêbelê ya meşhûr ya muhîm got 10,000 kes meşiyane ser Medînê. Ji duyeka yani ne duyek belki ji sêyeka artêşê ji Qureyşiya bikar dihat. Sêyeka artêşa şirkê ya küfrê ji Qureyşiya bikar dihat. Eger artêşa şirkê got bira jî 12,000 bin, Qureyşî 4 ya jî 5,000 beşdarî vê nava vê artêşê bûne. Yê ji vana Yahudiyê Xeyberê got pirê wan Yahudiya Qaynuqa û Yahudiyê Nadir bûn. Ji mara wan jî got têkeve ser vana. Bi rastî jî evana 10,000 ji mara wan jî got têkeve ser vana nêzî 12,000 müşrik 12,000 çekdar bikartên di nava artêşê de. Li gor rîwayeta dibêje 300 hespê van şervana hebûn, 1500 deve di nava artêşê de hebû. Sancakdarê artêşa Qureyşiya dibêje Osman bin Talha bû. Çima Osman bin Talha? Çünkü Osman bin Talha bavê wî di Bedrê de hatibû kuştin. Dilêş bû yani wê ji dil û can bi kurmancî dibên ji dil û gongil wê şer bikira. Ji ber wê ji qebîla Zariye Abdûdarê Osman bin Talha dibê çikêwan yani sancakdarê Qureyşiya ew bûyî. Komandarê serleşker yani serbaz Ebu Süfyanê kurê harb bû. Çima Ebu Süfyan? Ebu Süfyan ji berê de karê Qureyşiyayê askerî di destê maldebata wan Zarê Emewiya de bû. Zarê Emewiya karê Qureyşiyayê leşkerî amade dikirin. Bavê Ebu Süfyan harb serleşker bû yani serbaz bû. Komandarê serleşker bû. Bêjeyan îro
Gop Türkiye dibêjin Genel Kurmay Başkanı bavi harp ew bû Ebu Süfyan bin Harp xwe belkî ji herbê leqebî wî tê di pê wî re ev kar kete destê Ebu Süfyanê kurê Harp kete destê Ebu Süfyan jî ev kar di pê bavê xwe re berdewam kir karê eskerî bi rastî jî malbata Emewiya jê fehm dikirin piştî Müslümanbûnê jî Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Süfyan li ser çend gazwa, çend seryadê Ebu Süfyan kiriya komandarê ser leşker. Şehladin de zarê İsraîl di nava vê artêşê de wê Cîbistandana. Zarê İsraîl Huyey bin Ahtab pêşîvantiya wan dikir. Huyey bin Ahtab serokê qebîla Nadir bû. Şuxa Huyey bin Ahtab di Mekkê de rewşa Ebu Cehil çi bû di Mekkê de Ebu Cehil çawa dixwast serokatiya Qureyşiya teva tê xwe dest xwe ji qebîla Mexzûmiya bû. Her wiha di nava Yahudiya de jî Huyey bin Ahtab dixwast pêşîvantiya Yahudiya teva bike. Yani duê serdemê de dixwast bibe serokekî Yahudiyayî bê emsal tevê malbatê Yahudiya dibin serokatiya wî de bêne cemhev bêne civandin û ew pêşîvantiya wan bike. Eveya Huyey bin Ahtab hem beriya got ji Medînê koç bike hera Xeyberê jî ev rewşa wî li ser qebîlê Yahudiya yani yê Qaynuqa, Qureyza û Nadir hebû û dixwast Yahudiyê Xeyberê jî dixebin himiyeta xwe belkî ji ber vê jî yani ev şerê got ev çekdarê got civandin ser hev û teşvîq kirin ji bo herin ser Medînê û paşê bi navê Xendeqê herbek bi kar hat belkî teşvîqa Huyey bin Ahtab sê parcê jî ji bo vê serokatiya xwe tesdîq bike di nava gelê xwe de. Yani piştî got heger di hedefa wî de ji dar ridakirina Medînê hebû, di hedefa wî de tunekirina Medînê hebû, heger di vî karê xwe de serfîraz biba, di nava Yahudiya de wê deng bida, ew çax belkî di nava Yahudiya de biba serokekî bê emsal ew û Selam bin Mişkem jî bi rastî gelek teşvîq kirine zarê İsraîl. Divir de bi rastî gelek hedefê Huyey bin Ahtab hebû yek jê hedefa wî herî girîng heyfa xwe ji Resulê Xweda bigire çünkî Yahudiye Qaynuqa û Nadir piştî Bedr û Uhudê ji Mekkê hatibûn derxistin koçberî kiribûn çûbûn Xeyberê û derdora Cezîra Arabistanê li herêma Şamê jî bibûn. Hedefa wî duyemîn got vê serokatiya xwe di nava Yahudiya de tesdîq bike bi herbekê bi karekî. Hedefa wî sêyemîn Yahudiyê li Cezîra Arabistanê bela bû piştî got Medîne bihata zeftkirin şuxa malbatê Omberê jî Medînê xurt bû aboriya bajêr di dest wan de bû û Ews û Xezreç jî pêgirtiyê wan bûn ya jî navbêna wan û Ews û Xezreç de peyman hebûn piştgiriya hev dikirin got piştî wê Yahudiyê li Cezîrê bela bibûn wan dîsa Medînê de bicivanda ser hev yani Xeyberek duyemîn di Arabistanê de bi karbaniya ya çara jêla aborî de jî gelek fêde û menfaetê wan di vê herbê de hebû çünkî heger di vê seferê de serfîraz bibana wê ew gelek xenîmetê erdê Medîneyê got gelek dewlemend bûn bexçê wê erdê wê avayê wê rezê wê bexçê wê yê xurma wê xenîmet zeft bikirana ew çax jî ev xenîmet yê Medînê di Arabistanê de têk heta destkê jêla aborî de jî aboriya Cezîra Arabistanê diket dest wan ya din yani xwexwediyê tewhîdê xwe didîtin êdî ji Medînê ji Mekkê
mirovekî bi navê Muhammed rabû behsa pêxembertiyê dikir. Yahudî dilomandin digo Yahudiya kitaba xwe tehrîf kirî bi kitabek muherref amel dikin. Wê ji wê jî xilas bibana. Yani bê alternatîv bûn beriya Resulê Xweda bi doza tewhîdê derkeve û doza xwe îlan bike. Hemû kes di wê serdemê de diçûn ceman. Çünkü li Cezîre Arabistanê dînê Nasara tune bû. Hema mensûbê wê tune bûn. Hêbêtir li Bizansê hebûn mensûbê wê. Ji bo re jî di Cezîre Arabistanê de yani Yahudiyê got bi rastî jî xwediyê tewhîdê didîtin. Gelê Arab jî her daim muhtacê wan bû. Ev û gelek sebebê dê bûye sebebê Yahudî pêşîvantiya vê seferê pêşîvantiya vê herbê bikin. Temaşevanên hêja dema ji bo bernama me hatibû veqetandin em îro jî hatin dawiya dema xwe heta bernamak di heta di bernamak di em sohbeta xwe înşallah ji ciyê gumanê em ê berdewam bikin. Îro jî em hatin dawiya bernama xwe her şad û bextewar bin tengî û taliyê nebînin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.